Belê me got bêguman gelek kes bûne qurbanî. Qurbaniyên wê demê ku piraniya wan jî di zindana Diyarbekirê ya Amedê de rastî îşkenceyeke nemirovî hatin, hinek ji wan seqet mane, hinek ji wan dîn bûne, gelek ji wan êdî nexweşiyên wan yên daîmî hene. Grûpek ji wan girtiyên zindana Diyarbekirê însiyatîfek ava kirine. Dixwazin ew zindan êdî bibe muzexane. Demeke dirêj e daxwaza wê yekê dikin. Hatiye qebûlkirin, zindan hatiye valakirin, niha kes tê de nîne. Dixwazin bikin muzexane lê belê însiyatîf dibêje tiştê ku heta niha hatiye kirin ne bi dilê me ye. Yek ji endamê wê înîsiyatîfê birêz Nûrî Sinir niha mêvanê me ye. Em ê binêrin ka wê di wê derbarê de çi ji me re bibêje. Dem baş kekê Nûrî, tu bi xêr hatî Rûdawê. Belê birêz dengê min tê gelo? Dem baş xweka hêvîdar. Belê. Dem baş. Dem baş ji boy te jî. Ez dixwazim destpêkê tu ji me re behsa ezmûna xwe ya zindanê bikî. Tu çend salan di wê zindanê de mayî, tu tê de mayî gelo çawa bû wê demê salê heştêyî de? Belê xweka hêvîdar ji heştê ji sala 1980 yanî piştî 12 ro li ser derbeya leşkerî em hatin girtin. Li Stenbol em hatin girtin. Ez û serokê şaredariya Amedê Mêhdî Zana û du hevalê din ê me girtin li wê derê. Demekê qedera ne deh roja em li li qişla Herbiyê em man û paşê wî me anîn Amedê. 43 roja jî di skencê de em man. Çavê me girtî, devê me girtî, dest û nigê me girêdayî. Yani bi zilmek mezin 43 rojî me li wir derbas kir. Paşê vê pênc zindana pênc noliyê me birin wê derê. Tabî serê ewilê zaten ê ku tanîn wê derê giş Kurd bûn. Belê. Û zindan gotin ser wê qatê jor cê xewê ye, qatê jêr cê xwarin û vexwarinê ye. Mehkê du meha bi vî hawî dom kir. Em bi zimanê xwe diaxifîn. Bi dê û bavê me dihatin em bi wan re rehet diaxifîn. Feqet ro bi ro vêya kêm kirin di dawiya heştê de yanî demê dawiya heştê de dest bi ewê kirin, dest bi lêdanê kirin, dest bi zilmê kirin û ro bi ro vêya zêde kirin. Di 81ê meha Sibatê de rojiyek birçîbûnê çêbû, di wê rojiya birçîbûnê heşt roja dom kir, feqet îdara leşkerî tu eman neda însan û dest bi zilmek mezin kir. Kekê Nûrî, tometa çi li ser we hebû? Pirtûka ku min nivîsa navê wê. Yanî hûn bi çi dihatin tometbarkirin bi endamtiya rêxistinekê? Tometa me sucê me gişa kurdayetî bû xwe min. Kurd. Belê. Yanî zaten kîjan kurd bigirtana mutleqa wî bi cîkî ve gerek girêdana. Û bi zimanê xwe jî tanî ziman yanî leşkerê wan digot kurd giş gerek di vê derê derbas bibin. Yanî endamtî ne muhîm e ê. Belê. Endamtî ne girîng e. Kurd ji kê derê ban yana ya ew ê bigotana viya PKK'yî ye qebûl bike ya mesela îtirafçî hebûn nav didan navê însana dixwendin. Yanî bi şexsî Kes nedihat ew kirin darizandin yanî muheqeq bi ew kê girê didan. Belê. Kekê Nûrî tiştê ji xeynî vê ya dibêjim Kekê Nûrî tiştê ku qet wê ji bîra te neçe di nava bîranînên te de wê her demê bimîne çi ye ku te dîtiye li wê zindanê? Ziman. Zimanê me zimanê me zimanê dayikê. Qedexe bû. Cê ew ê ke dayikê me bavê me dihatin cê ziyaretê digotin li ser wê nivîsandibû bi tirkî biaxife zêde biaxife. Belê. Û kurdî zaten mimkun in axiftina wê. Di hundir de jî, di qoxuşa jî, di çûyînê de, hatinê de ekseriyete zaten bi vî hawî şexsiyeta kurdayetiyê, şexsiyeta însanê kurd xistin bin niga. Armanca wan jî ew bû ke kurd ji xwe fedî bikin. Û ziman weka wê min got qedexe bû. Piştî sal û nîvekê rokê min biryara xwe stend. Yanî min ji hevala re got, hevalê ku em di ewêkê de ne, di qowişekê de ne, min got ez ê îro bi dayika xwe re bi kurdî biaxivim. Wa wê te bikujin nizanim çi falan, min got çi dikin bira bikin. Zaten ke ew ê dayika min bihata sê deqe. Digotin sê deqe, mijar sê dem sê deqe, ji sê deqa hema ku hûn axifin hûn ê bizîvirin derkevin ji wê derê. Min birin, dayika min jî li hat qarşiyê min, min lê nêrî, îca li aliyê min ê rastê leşkerek, li aliyê çepê leşkerek. Godar dikin. Got sê deqe wexta me pêl nigê te kir tê derkevî. Belê. Min jî dayikam çawa hat miqabilê min, min got yadê tu çawa yî? Ke min negot yadê tu çawa yî, perîkê wê hebana wê bifikr wê bifiriya. Belê. Layê min got em baş in, me meraq neke, zarokê te jî baş in. Hînê dayika min evan ewa di deva de bûn yanî bi vî hawî diaxifî, dayika min bi alîkî kişand, min jî bi alîkî kişandin. Îja tesadifek pir mezin hebû. Hevalê kêleka min jî dibê ya Nûrî dipeyîve, miheqeq dibê serbest kirin. Ew jî bi pîreka xwe dipeyîve û Meydîzana û Leyla Zana jî bi hev re diaxifin. Xulasa me her sê me xistin wê maltaya wê rêya yanî saetkê saet û nîvekê li me dan. Yanî en zêde zêde skenceya mezin zimanê me yê dayikê bû û li ser wê jî disekinin ji bo ku zimanê me wenda bikin, ji bo ku me ji zimanê me dûr dûr xin, me ji netewa me dûr xin, çi ji destê wan hat kirin di vê mijarê de. Yanî te got ji jibîrkirin, ez wê ew ê ji bîr nakim. Belê. Ez dixwazim bêm ser mesela muzeyê. Niha hûn dixwazin ew zindan bibe muze, Lê bi dilê we weke ku çawa we dîtiye bibe muze. Tiştê ku niha tê kirin jî xuya ye ne zêde bi dilê we ye. Çi ye ew ê ku ne bi dilê we ye? Xweka Evîdar, min Emna Sora Silêmaniyê me dî. Li Berlînê Holokost li ser ewa cihûya, li ser qatlîama cihûya min wê dira dî. Hevalê me Auschwitz, kampa Polonya ke cihû laşê wan yanî bi şewatê însan kuştine me dî. Evana li gelek ew ê dinyayê hene xwaka min. Yanî di dîroka însan de ê ku serokatiya însan kirine veya îdare kirine zilimdara gelek cara wehşetê mezin bi însana kirine. Ê me jî yanî min navê wê bi rastî min digot cehennem. Min di pirtûka xwe de jî min gotiye cehennem ana jî ez dibêm cehennem. Çunkû tiştê ku li wê derê kirin, zilma ku kirin, skencê ku li wê derê kirin, li derve demeya ku me qal dikir, me ji însanan re digot, me ji nivîskaran re digot, bawer nedikirin. Yanî ez ê mînakek pir ew bi we dim, Ezîz Nesîn, Ezîz Nesîn navdarekî yan nivîskarekî navdar e û li Tirkiye li dinyayê jî nasdar e. Hat Amedê ez û hevalkê min Mesûd hebû û kî ye berhemdarek şaîr Yilmaz Odabaşî. Me qala zilma hundirê zindanê kir. Peyva ku dawiyê Ezîz ji mer got, Ezîz Nesîn goya min digot qey xeyalan pir fire ye, feqet o ez dinêrim zarokê kurda xeyaleyê wan ji a me firetir e, ji a min zengîntir e. Me got mamoste ev tiştê ku me ji te re qal kir ne xeyal e, ne ew e. Yanî camêr bawer nedikir ya mesela serserkî min xistin hundirê ev bikî nav navê wê ez bibêjim nav gû serserkî loxar qapaxa wê vekirin min xistin nav wê. Yanî vêya wexta tu ji însanan re bibêjî însan zor bawer dikin. Îca dema demek dirêj e di vê mijarê de em xebatê dikin. Ji bo ku ew wehşeta ku li ser gelê Kurd, li ser zarokê Kurd, li ser însanê Kurd li wê derê bi cî anîn, em ji bo pêşerojê, ji bo hatina me zilma vê dewletê Em bidin naskirin. Belê. We daxwaza qereboyê jî kiriye kekê Nûrî? Hûn daxwaza qereboyê jî dikin ji ber wê îşkenceya ku li we bûye hûn ji mafê xwe hatine bêparkirin? Xwaka me berê jî me ez bi xwe yek ji wan im me derheqê Kenan Ewren de me doz vekir. Me heşt neh kesan me doz vekir. Me me xwest em wî bînin mehkemê. Belê me xwest em wî bînin mehkema Anqera. Em çûnin hatin jî lê serokatiya wan kiribû bi sekbî sîstemî yanî bi televîzyonê îfada wî stendin. Belê. Yanî di vê mijarê de dawê me hene, dawê însana hene. Eweya mijarek dinê ye yanî ez wê ji xwe xwe re bibêjim. Belê. Feqet ev mesela muzeyê paşiyê gav hat avêtin û dest pê kirin yanî biryar stendin. Li vê derê qezenca me yê herî mezin ev avayiya zindanê tescîl kirin yanî tescîlî dîrok yanî dîrokî ye tescîla dîrokî lê kirin û dawiyê jî biryara muzeyê hat dayîn. Zaten serokatiya çandê Û ewê wan mesûlê wan ê umûm hatin Amedê muhendîsê wan teknîk heyetê wan li vê derê em axifîn em muzek yanî em nexwestina me li wê derê çi wehşet çêbû me vana giş li ber wan me îzah kirin hevala herkê ji aliyê xwe de tiştê ku hat bîra wan anîn ziman wan jî giş van nota stendin Wan jî vana wê çawa bi cî bînin yanî li ser wan em axifîn û ev ez 15 ro berê jî ez tenê ez çûm ketim min di rê zindanê min nêrî yanî destpêk bi pêş de çûye çêkirina dîwara sewaxa wan ser xanî çatiyek dibêjin ew ê wan vana giş ew kirine. Ew tiştê ku em axifîn jî bû dengê skencê, dengê însan. Ew di wextê skencê de ew eziyeta ku li însan kirin vana bi dijîtal û bi nêhirtina de, bi vêna, bi ewa li her alî bê ziman, ziyaretçiyê me, dayikê me, bavê me ku ji derve dihatin di wê hewşê de eziyeta ku li wan hat kirin, Eziyeta ku wan dî û hundir di hucra de, di qawişa zaroka de, di a pîreka de Belê, kekê Nûrî dema me kurt bû. Yanî pîrek bûn û wehşetek. Belê. Belê. Min got dema me kurt e ji ber bi rastî dîrokeke dûr û dirêj e. Mirov nikare çend deqeyan de behsa wê bike. Gelekî spasiya te dikim ku tu bû mêvanê me bi rêz Nûrî Sinir endamê Însiyatîfa Muzekirina Zindana Amedê. Tu li gel me bûyî zor zor spas.